Di heman demên ku rêxistinên radîkal yê nêzî opozîsyona Sûrî li gel çekdarên DAIŞ'ê û Cebhet-ul Nusra piştî koçkirina Kurdên Girê Spî, Til Hasil û Til Herran, bajarê Kobanî û Serê Kanî dorpêç kiribûn û şerên giran dihatin qewimandin, rêxistina DAIŞ'ê di sisî tebaxa 2014 de êrîşe Şengalê kir û jenosîd derheqê Kurdên Êzîdî pêk anî. Di wê demê de şervanên YPG û YPC ji bo rêzgakirina Êzîdiyan berê xwe dane Şengalê û krîdorek ji bo sivîlan vekirin û berxwedaniyeke mezin li hember DAIŞ'ê kirin. Derbaskirina wê xetê vekirin, me civakê ji wir derbase Rojavayê kir, yanî me hêsrê dayika didî, hêsra zaroka didî, bav serê xwe de li qîza xwe kir de çû. Yanî ji bo me êşek bû. Yanî me got heta ku însanekî YPG û YPJ eskerekî me bimîne em şehîd bikevin ji bo vî welatî, ji bo Şengalê em ê bikin û me kir. Me desteka serkeftinê kir bi rext û sîleh. Ji aliyê civakî Kurdên Rojava ji bo Şengalê piştgirî dane hêzên leşkerî û ji bo koçberan alîkarî û xizmet pêşkêş kirin. Her wiha rojnamevanên Kurdên Rojava li gel şervanên YPG û YPJ xwe gihandin Çiyayê Şengalê û ew bûyerên tarî belge kirin. Li kêleka Yekînên Parastina Gel û Parastina Jin, li kêlek gelê Rojava jî berhemêz kir hemû gelê me Êzîdî. Rolekî gelekî girîng hebû li ê gelê Rojava li Şengalê. Bi rastî merikanê bibêje Rojava xwedî li Şengalê derket bi rojnamevanê xwe, bi gelê xwe, bi şervanên xwe hemû li li Şengalê derketin ji ber ku em dibînin hebûna Şengalê, hebûna Êzîdiyan hebûna gelê Kurd e. Siyasetmedarê Kurd Bekirê Hec Îs dibêje ku dijminê Kurdan hewl didin Êzîdiyan tune bikin ji ber ku ew bingehên Kurdetî ne û gava projeyê wan têk diçe ew kar dikin ku Êzîdiyan dûrî Kurdetî xin. Lê hema em dibêjin bingehê Kurdan Êzîdî ye. Tu Kurd î gerek tu Êzîdî bî ye. Ev Êzîdî hîro misilman bûne bûne yanî ew jî rewşek li ser wan re derbas bûye ew jî zatê şexsiyeta kurdiyetî heqîqî derbas dike ye. Em hîro bala xwe didinê kê ye hîro çawa ku dagirkera dewleta Tirkiyê û çeteyê wê derbasî Efrînê bûn armanc berî gişan gundê Êzîdiyan girtin. Yanî ev gelekî bi zanebûn e. Serkeftina DAIŞ'ê li Mûsilê dest pê kir. Lê li Kobanî destpêkirina şikênandina wê bû. Çalakvanên jin dibêjin ku hêza YPG û YPJ bi tolhildana ji bo jinên Şengalî berxwedaniyeke mezin li Kobanî kirin û ta Baxozê û Holê jinên Êzîdî rêzgar kirin. Ev ya jî gaveke serkeftî ye, gaveke balkêş e ji ber ku şervanên YPJ'ê soz dan ku çawa tolhildana tolhildana jinên Êzîdî ji ji stê em bêjin DAIŞ'ê derxînin. Ji xwe ew bûyera jî hîn berdewam e, ew çalakiye jî ew hemla jî hîn tê berdewamkirin. Bi rastî jî ev ya jî hêviyeke herî mezin dide her jineke hane ku hîn di destê çeteyên DAIŞ de manî ku wê şervanên YPJ heta ku jinek di destê çeteyên DAIŞ de hîn mabe wê hêza YPJ ku soz dane wê careke dînê tola wan hildîne. Deh sal li ser fermana 74an derheqê Êzîdiyan derbas dibe ku di encamê de bêtirî 5000 kes bi piranî kur û mêr bûn qurbanî û bi hezaran jin û keç jî wek koleyên seksî hatin dîlkirin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.